درێزێکنامە دەستەیا پەروەردەیە دێ خوێندن لە هەرێمێ گۆرێڤەبەریا خۆسەر لێ هەبێ خوێندن بە ئاوایەکی بێ پەرەی یعنی خوێندنامە خوێندنێک بێ پەرەی یعنی ji ber yani insan nabe xwendinekê bibîne gorî rewşawî aborî yanî ji ber merov giştik wek hevdûne di jiyanê yani ji bo bên perwerdekirin li cimel herê gorî sîstema rêveberiya xweser xwendin ne perayî ji bo wê ji 2014 hede 2025 di herêmê me herêmê rêveberiya xweser vî rengî xwendin dihat berdewam kirin feçe herêmê Cezîrê de heye gerek dibin sîstema desteya perwerdê bên meşandin yanî û sîstema desteyê jî li ser xwe qebûl bikin wê çaxê ev daxuyaniya me hat yanî derxistin ji gorî pîvanê desteya perwerdê gorî helwestê rêveberiya xweser fe ji bo wê xwendin wê vî rengî bên herêmê me em karin bêjin yanî êdî xilas xwendina rejîma ketî ango em bêjin xwendina hikûmeta Şamê ya veguhêz wê li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê wê ti dibistan ti nebin xwendin çênabe bi pera be û xwendinê bikin pera jî helbet em ê ber wan bisekirin û em ê wan navindanenîhanê bisekirînin ya dîtir jî ji bo girtina van navindanîhanê wê biçe awayî be me gelek pêşniyar dan wan yanî ev navindanîhanê yanî wek ciyê zimana bin mesela navendê zimana bin ew ya be em karin rixsetê bidin wana ama jê wê tir xwendin a minhaca bû bi pera bi wê neyê qebûl kirin herêmê me